Bi hevkarî li gel Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan, Sûriye, Navenda Avesta ji bo lêkolînên stratîcî dest bi kar û çalakiyên xwe li bajarê Qamişlo kir. Berpirsên wê navendê dibêjin ku çalakiyên wan wê guhdanê bi rewşa kurdî bi giştî bike û bi taybetî warê rewşenbîrî û kultûrî. Derketin şera û muzaherata. Basî qe'a cama dibe û xwe bibîne wek diktatorekî pêşane û dektor e ne diktator e bê muhadara xwe bêje û raşt ê dektor munaqeşe pê re nake li ser te heta te'bîr yanî yek ji ji mesawiyê cemaet. Navenda Avesta ya lêkolînên stratejî bi rastî yanî wek tiştekî gelekî balkêş bi tiştekî gelekî giring û ji Kurda re ku dikaribin navendekê ava bikin yanî kar û barê wêna avakirî be li ser dîroka Kurdî, li ser zimanê Kurdî, li ser folklorê Kurdî, li ser hemî lêkolînên girêdayên bi civaka Kurdî ve û karibin sibê yanî em ê nerîneke dûr lê binerin, nerîneke pêşberoj lê binerin, em ê çilo karibin va lêkolînê hene têkin xizmeta pêşkişkirina pêşketina civaka Kurdî de û zihniyeta Kurdî û ramanên Kurdî yanî ev li vê dekê ne bes disekine li ber lêkolînên rexneyî bin ya lêkolînên toreyî bin ya rexneyên wêjeyî bin na wê ne wilo be ev ev lêkolînên hanê wê girêdayên bi hemî warê zanistiya Kurdî be.